Silav rêz temaşevanên hêja, dema we baş be, li her cihê ku hûn lê bin Newroza we pîroz be û li hemû miletê Kurd li çar parçeyê Kurdistanê û li cîhanê û li Ewropayê pîroz be. Bultena me ya îro taybet bi cejna Newrozê ye, çalakî û ahengên wê li Rojavayê Kurdistanê û li kampên Herêma Kurdistanê û li derveyî li Ewropayê em ê ji we re pêşkêş bikin ku Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê û herwiha rêxistin û partiyên wê nexasim Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye aheng û çalakiyên cor bi cor vejandine. Em ê ji we re di vê bultenê de pêşkêş bikin. Pêşmerge sînor standin, dijmin hemî dik şikandin. Hemî bi hev re dijin bilê, pêşmerge neyar rûxandin. Hemî bi hev re dijin bilê, pêşmerge neyar rûxandin. Kulekên xwîna şehîda wek qehreman û egîda. Kulekên xwîna şehîda wek qehreman û egîda. Berzanî rêberê me ye girantiya him omîda. Berzanî rêberê me ye girantiya him omîda. Em wek Partî Demokratî Kurdistan Sûriya û wek Encûmena Niştimanî Kurdî li Sûriya em cejna Newrozê li miletê Kurd li Kurdistana Sûrî pîroz dikin. Her wiha em li gelê Kurd li her çar parçeyê Kurdistanê pîroz dikin. Her sal weke îro 21 Adarê em derdikevin tebîa ev tebîa siruştî em derdikevin cejna Newrozê li gelê xwe pîroz dikin. Em jî wek miletê Kurd li Kurdistana Sûrî em haziriyê xwe dikin her sal em derdikevin ji bo xatirê em vê ahengê vejînin em ihya bikin û miletê me her sal derdikeve vê cejna hanî li tebîa vejînê û mecalisê me yê xwecihî jî li bajarê Qamişlo li bajarê Tirbespiyê derketina vê deverê ji bo xatirê ji miletê xwe re bidine xuyarîkirin min û miletê Kurd sax e, miletê Kurd zindî ye, miletê Kurd her sal jî wê vê cejna hanê ihya bike ji bo xatirê miletê me xwe nas bike bê ev cejna hanê ji bo çi ye. Ya dî ez dixwazim bêjim ino ev eyda hanê eydek netewî ye. Miletê me yê Kurd xwedî sungul e. Ev cejna me cejneke sungulî ye ji miletê me re. Bê çawa Neşîda Îraqî, bê çawa pêşmerga. Ev cejna hanê jî cejneke netewî ye. Miletê me her sal weke vê salê ihya dike ji bo xatirê em bikine armancê xwe û roja tê rojê tê jî ev cejna hanê wê bibe bingehek ji bo avakirina dewletek Kurdî li her çar parçeyê Kurdistanê jî bigihîne mafê xwe. Vaye Newroz hat. Vaye Newroz hat bi xemla buharê, bi xemla ala rengerengîn, bi xemla azadî û serxwebûnê. Vaye Newroz hat bi dengê zengilên azadiyê, bi dengê çakûşê Kawayê Hesinkar, bi rengê agir li ser çiya. Vaye Newroz hat bi xemla gul û çîçek û çivîkan, bi dengê xweşxweşa kanî û çemên welatên min. Vaye Newroz hat bi bêhna gul û nêrgizan, bi rengê keyf û. Newroza Kurdan. Spas cejna we hemiya pîroz bike. Xwezî berf hatibê û şopa nigê min hunda bûbê da cihê hevalê wî nas nekin û hêviya min ji Xwedê nan jî gihabê wa û hevalê min bi silamet bin. Ah! Ah! Xwedê! Ah! Ah! Ev hê di saxê ye wel. Wellahî zêhêlim ku tu tu mirinê bi çavê xwe bibînî eyn. Zêhêlim ku tu daxwaza mirinê bikî hêz ne. Destê min bigire gulê, dem bikin cejna welat. Destê min bigire vînê, dem bikin cejna welat. Newroza me rengîn e, welatê me şîrîn e, ev warê me matîn e. Îro Newroz e gulê, buhara me rengîn e, welatê me şîrîn e, ev warê me mazîn e. Îro Newroz e gulê, îro Newroz e gulê. Asi Selim. Asi Selim. شاي باشي والله يسعدك رحمة السلام السلام Suratê min xweşik derket weke derketî. He? Suratê min xweşik derket weke derketî. Ne qas. Xwedê. Ev bila berê min tafikê biye. Erê gilê ga bide. Ew jiyana wisa sar, bê welat, bê xak û war, bê ax, bê av û dar, ax dayik û xwişk û yar. Şevin bi kul û bi birîn, bi derd û xema û digirîn, naxwazin wisa bijîn, wilo reben û hejar. Ev jiyana wan î tehl, bê tac û bê text û al, derbas nabin me û sal, dibêje rebenê ciwan. Qesra Şêrîn û Mêrdîn, Amed û Efrîn û Farqîn, bi ser min de û digrîn, dikin xêrîn û awar. Ciwanê min bûn ew ê cîhangîr, keç û xortê wan ê jîr, bi zanî û bi tedbîr, bişkînin qeyd û zincîr, azad bikin xak û war. Mizgîn anîn buhar, dîlan û çend sersal û newroz, kirin cejna dost û yar. Mêvanên hêja delal. Niha hûn û mamoste Ebû Gîfara siranik diyarî ser pêşmerga de bela fermo bin. Newroz roja dayikbûna aşitiyê, befrê çiya şermej xwe dikin, kulîlk behna xwe li çiya û deşt û zozana belav dikin, hemî keç û kur cilê kurdî li ber xwe dikin, da bi dilekî geş û bi awaz û stran bi xêr hatina te bikin. Niha hûn û koma narîn û stranekê. Em kur li ser ya xwe man Bo Kurdistana rengîn em dev jê re bi qurban Kurdistan ya neman Em kur li ser ya xwe man Bo Kurdistana rengîn em dev jê re bi qurban Kurdistan ya neman. Hevpeymaniya Nîştimanî ya Opozisyona Sûriyê cejna Newrozê li miletê Sûriyê pîroz kir. Di daxuyaniyekê de Koalîsyona Opozisyona Sûriyê pîrozbahî ji bo gelê Sûriyê û bi taybet Kurdên Sûriyê û gelê Kurd li seranserî cîhanê bi helkefta cejna Newrozê pîroz kir û got Newroz cejna azadî û aştî û bidawîhatin ji sitemkariyê ye û ew yek heman armanc û hêviyên gelê Sûriyê ne di şoreşa azadî û rûmetê de. Daxuyaniya pîrozbahiya Newrozê Di koalasyonê de herwiha got, Xebata gelê Sûriyê ji Ereb û Kurd û Siryanên û Aşûrî ji bo welatekî azad wê berdewam be. Rêxistina Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye li Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê û derdora wê cejna Newrozê li navçeya Behrekê bi amadebûna her sê komên folklorî Newroz û Pêşmerge û Armanc û hejmarek ji welatiyên Herêma Kurdistanê vejand. Dem baş guhdar û temaşevanên hêja û cejna Newrozê li hemî gelê Kurd pîroz be. Em li vê de li deverekê nêzîkî Hewlêra paytexta Kurdistanê ne ku li vê dê Partî Demokratî Kurdistan Sûriya Newrozek li dar xistiye bêguman li vê de gelek çalakî tên lidarxistin, gelek komên folklorî li vê de amade ne. Coşek mezin ji xelkên Kurdistana Sûriyê li vê de amade bûne, hatine kêfxweşiya xwe bi vê Newrozê didin diyarkirin. Bêguman wek hûn dibînin zarok û biçûk, mezin, jin û mêr hemû amade ne bi alên Kurdistanê li vê de hatine cejna Newrozê li dar dixin. Tevî dûrbûn û penabertiya ku li cem Kurdên Rojavayê Kurdistanê peyda bûye lê niha ew li vê de Amade ne cejna Newrozê li dar dixin. Di vê de em ê werin cem yekî ji rêkxistiyên vê Newrozê. Mamoste hek min bêjin ev Newroz çawa bi rê ve diçe cem we? Îro hemêzên siruştên Kurdistan û dar û daristan û çayên bilind pêşwaziyeke germ ji Newroza 2019 bi azadî û serbestî ahengê me têne lidarxistin bi serpiriştiya Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya rêxistina Hewlêr û dorûberê wê û bi navê wan em cejna cenabê Serok û malbatê şehîda cemawirê Kurdistanê pîroz dikin û digel komê menî hunerî armanc Newroz, koma Pêşmerge û komek ji hunermendê dengxweş û nazik û zelal Newroza azadî, Newroza simbola aşitiyê em berdewam in. Peyama we çî di rojê de ji gelê we re? Em hêvî dikin ku Newroza 2020 a miletê me bijî vir Kurdistan, Rojavayê Kurdistanê û Kurdistan azad û aram û em Newrozê xwe 2020 a 2720 Em Rojavayê Kurdistanê li dar xin. Dubare gelek spas. Belê temaşevanê ja em berdewam in bi ware di vê rûdana taybet ya Newrozê. Li vê de jî niha em ê werin cem endamê Komîta Navendî ya Partî Demokratî Kurdistan Sûriya Berêz Serhan. Mamoste cejna te pîroz be. Memnûn spas cejna we çi ye ji bo gelê we di vê rojê de? Em li destpêkê cejna miletê Kurd li her çar parçeyê Kurdistanê pîroz dikin. û bi taybet cejna Serokê Hêja Rêzdar Mesûd Barzanî û Kak Îdrîs Barzanî pîroz dikin. Peyama me vê Newrozê de em hêvîdar in ev Newroz bibe mayê xweşî li ser parçê her çar parçê Kurdistanê û bi taybetî xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê û hêvîdar in ev Newroza bê em li Rojavayê Kurdistanê çêkin miletê me veger ser axa bab û bapîrê xwe. Û hîn bi xêr hatin ser çavan. Gelek spas. Belê temaşevan hêja em bi we re berdewam in. Li vê romala taybet ya Newrozê ku hûn dibînin beşdarbûnek mezin ji xelkên Kurdistana Sûriyê li vê de amade ne û ev gelek komên folklorî li vê de amade ne ku beşdariyê di vê Newrozê dikin wekû hûn dibînin gelek Stran û şano tên pêşkêşkirin. Bi vê boneya han ez ê niha hinekî we bi dengê komên folklorî re bihêlim. Belê temaşevan hêja dîsa em vedigerin cem we li vê dekê em ê herin cem beşdarbûyekî di vê Newrozê de. Silav û rêz. Endamê komekê yan na? Berê. Xwe bide naskirin ji me re. Ez bavê ciwan pê bikir koma pêşmerga em kar û bar dikin. Belê. Îro we hûn çi hûn ê çi pêşkêş kin ji xelkê me re? Em em hêvî em dilê vî miletê xwe xweş bikin. Bi dîlanê xwe, bi mesrehiyê xwe, bi hemû karê xwe nî hêja em pêşî vî miletî bikin û em miletaya pê razî bikin û em pîrozayî li hemû kesî dikin, vî miletî tevdî dikin û li serok dikin û li pêşmerga tevdî dikin û ruh û canê me, koma me fîdayî vî miletî ye. Ser çavê min. Belê temaşevanê can bi we re berdewam in. Li vê de şahiyek mezin hatiye gerandin. Li weke hûn dibînin beşdarbûnek mezin ji xelkên li vê de hene çi serkirdeyên partiyan çi em bêjin xelkên xelkên Rojavayê Kurdistanê li vê de amade ne bi alên Kurdistanê beşdariyê li vê de dikin. Belê temaşevan hêja wek hûn dibînin dîlanek mezin ji komên folklorî pêk hatiye di nava Newroza Hewlêrê de wekû dîsan ez amaje dikim ev Newroza em bêjin li gundewarê Hewlêrê tê lêdarxistin Partî Demokratî Kurdistan Sûriya li dar xistiye. Li vê de gelek komên folklorî amade bûne her wiha gelek xelkên Rojavayê Kurdistanê li vê de amade ne. Kêfxweşiya xwe bi hatina vê cejnê tînin. Bêguman her cejn bi nexweşî ser Kurdan derbas dibe bi taybet heyva Adarê. Lê Newroz her dimîne Newroz. Cejna gelê Kurd e, roja nû ji bo gelê Kurdistanê ye. Ev roj niha tê lidarxistin bi beşdarbûnek mezin bi hezaran ji xelkên Kurdistana Sûriyê. Belê temaşevanê ca em bi we re berdewam in di vê romala taybet ya Newrozê. Li Kurdistanê bêguman em ê hewl bidin ku em herin cem xelkê hindekî da em bizanin nerînê wan çi ye li ser vê Newrozê. Eger kamîraman jî min re alîkar be li vê dekê em ê hewl bidin herin nava xelkê de li vê dê. Cejna te pîroz be. Cejna te jî pîroz be, her sal bi kêf û xweşî be. Hêviya we çi ye di vê Newrozê de? Hêviya me xêr û xweşî ji bo gelê Kurd her çar parçeyê Kurdistanê pêk anîn. Kurdistaneke aram, xweş, serbixwe. Em dixwazin ev miletê me yê Kurdê hew çû ji derve hemû vegere malê xwe xêr û xweşî. Ez cejna Newrozê li we pîroz dikim, li gelê Kurd pîroz dikim û Serok Mesûd Barzanî pîroz dikim. Her bi kêf û xweşî bin. Em hêviya xêr û xweşî dixwazin ji kak Mesûd Barzanî ji bo xweşiyekê bidê miletê Kurd hemiya. Ber ku mifta Xweşbûn û nexweşbûna Kurda di destê Serok Mesûd Barzanî de ye. Hêviya salek xweş bo we dikim. Çi cudahiyê ferq heye navbera Newroza Herêma Kurdistanê Newroza Kurdistana Sûriyê? Wellahî ew bi xwe ferqa Newrozê ferqa hem her Newroz Newroz e, her cejna Kurda ye. Em dixwazin pîroz bikin, em dixwazin avaya avaya weke tiştekî weke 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 rewşekî ye, weke reheniyekê ji bo Kurda ye. Yanî ferqa vê dê wê dê hema her dîsa em ku cay Newroz Newroz e. Em li vê dê Newroza xwe dikin, Newroza xwe dikir. Ew her ku hol cihê xwe bê xweştir e, baştir e. Welatê xwe bê baştir e. Hol bajarê xwe bê hem herî xweştir e. Hema ev jî bajarê me ye û ev jî birayê me ne û Kurdistan yek e û yek parçe ye. Û zor spasî bo we û Newroza we jî pîroz be û ya Ark TV gelekî pîroz be û bo serxweşî bo we jî. Gelek spas û cejna we dubare pîroz be. Belê temaşevanên ja wekû got we dît niha Komek xelkên Efrînê wê were pêşkêşkirin. Bêguman Efrîna birîndar, Efrîna ku niha grûpên çekdar wê kontrol dikin. Niha ew kom wê bêguman hindek em bêjin şano û stranan wê pêşkêş bikin. Li vê de gelekî coşek mezin wekû hûn dibînin beşdariyê di vê Newrozê de dikin. Eger kamîraman min re alîkar bijî niha Koma Koma xelkên Efrînê wê hindek nemayîşên filklorî pêşkêş bike. Belê temaşevan hêja em bi we re berdewam in vê romala taybet ya Cejna Newrozê. Niha li vê de jî Mamoste Nûrî Birîmo endamê Komîta Navendî ya Partî Demokratîk Kurdistan Sûriya Li cem me ye. Mamoste wekû partî peyama we çi ye di vê Newrozê de ji bo gelê we? Em cejna Newrozê li gelê Kurd û Kurdistanê hemî pîroz dikin, bi taybetî li cenabê Serok Berêz Mesûd Barzanî, li Pêşmerga, Pêşmergên li Sengera, li Binemalê Şehîda em pîroz dikin û em hêviya serkeftinê ji gelê me yê Kurd re dixwazin û em hêvî dikin ku sala werê li Kurdistana Rojava, Kurdistana Sûriye rewş baş bibe, ev xelkê me yê penaber çi li vir, çi li Tirkiye, çi li Ewropa em hevî hemî vegerin ser mal û milkê xwe û em spasiya televîzyona we dikin di rojek wek îro Hûn jî xwedî derketine li Newrozê, Newroz şana aştî û azadiyê, cejna netewê Kurd. Belê gelek spas mamoste. Cejna te dubare pîroz be. Kerem bik cihê xwe, cihê te gelekî xweş e mamoste. Belê temaşevanên hêja em bi we re berdewam in di vê romala taybet ya Newrozê de li vê de em dînin bêguman gelek xwarin jî tên hazirkirin li vê de. Cejna we pîroz be. Saxbî ya te jî gelek pîroz be. Newroz ji we re wateya çi ye? Newroz ji me re cejnek qewmî ye. Em dihesin ku roja em neçin Newrozê wek em dihesin ji kurdiyeta xwe kêm dikin. Ji ber vî hawî her cejnekê em derdikevin em derdikevin çolê em hîro rast li Kurdistanê ne lê wexta em li Rojava bûn jî ev halê me bû. Em xwe dibînin ku îro dîsa em li Rojava ne. Wek ku me Rojava em ji to derdiketin me zarokê xwe dibir, me xwarinê xwe dibir. Em dost, heval, malbat em bi hev re derdiketin me Newroza xwe tev çêdikir. Û îro jî werganî ye û va hûn jî mîvanê me ne hûn kanin bi me re firavînê jî bixwin. Bêguman, bêguman em li vê de ne. Belê cejna we dubare pîroz be. Ez ê li vê de werim cem jinek Kurd li vê de xwarinê hazir dike. Cejna te pîroz be. Tu çi dikê li vê de Newroz çi xweşiya wê cem te heye tu çi dibînî Newroz çawa ye? Wala Newroz xweş e. Salê carekê roke rokên ê ronoz ê Newrozê xweş e. Em tên tên ji xwe re xwarinê çêdikin. Tu tu çi xwarinê çêdikin a hûn çi çêdikin? Wala bostanî çêdikin, şewî çêdikin, hemû dendikan îhtîfal dibin ji xwe re roke xweş e. Belê gelek spas ji bo te û dîsa cejna te pîroz be. Belê temaşevan hêja em bi we re berdewam in di vê romala taybet ya Newrozê de. Li vê de jî welatiyekî din heye. Cejna te pîroz be. A te jî pîroz be. Tu xelkê kû de? Ez xelkê Kobanî me û em li vê derê ne û em bi bi Newrozê gelek kêfxweş in û em li vê derê elhamdulillah silametî û milet derketiye û çolê xweş e. Daxwaziyê we çi ne di vê Newrozê de wekû xelkên Rojavayê Kurdistanê? Daxwaziyê me em. Em serxwebûna Kurdan dixwazin, em dixwazin tiştek ji me re bibe, em vegerine welatê me, welatî me şên bibe, xweş bê, em vegerine welatî xwe, em vê hez dikin û zor spas. Gelek spas bo te. Belê temaşevanê hêja wek ku hûn dibînin bêguman piraniya daxwaziyan ew e vegera Rojavayê Kurdistanê ye. Ku piraniya xelkên me dixwazin Newrozên xwe li Kurdistana Sûriyê bikin. Wek ku hûn dibînin li vê del pişt min gelek xelk amade bûne li vê dekê. Bêguman li wî rexî jî komên filiklorî amade bûne. Em bêjin stran û şanoyên kurdî tên pêşkêşkirin. Em berdewam in bi we re di vê romana taybet de. Bêguman dîsan dubare dikim xelkên Rojavayê Kurdistanê piraniya wan li gorî ku min têkilî bi wan kir, hêviya wan ew e ku Newroza bê li ser xaka xwe li Kurdistana Sûriyê Newroza xwe li dar bixin. Bêguman li vir jî cihê xweşiyê ye li gorî gotina wan lê her dimîne ew xewin ku Newroza xwe ya bê li ser xaka xwe li Kurdistana Sûriyê li dar bixin. Belê temaşevan hêja em bo re berdewam in di romala taybet ya Newrozê. Li vê de hûn dibînin coşek mezin ta niha amedin li vê dekê. Li vê de hunermendek mêvanê me heye, hunermend Xelîl Botanî. Ew jî beşdar bûye ku di vê ahengê de çend gurzên stranên netewî pêşkêş kir. Cejna te pîroz be yekem tişt. Hemî cejn li we pîroz bin, gelek spas. Te çi pêşkêş kir ji vê yekê ji xelkê me re? Belê min hinek stranê ser Newrozê me gotin û me xizmeta pêşmergeyê xwe yê qehreman jî kir bi çend stranekî ser pêşmerge û çend stranek dî hatin gotin dîlanê Kurdî re. Hêviya te çi ye ku hunermend em bêjin di Newroza bê de Çawa bi Newroza bi hêviyê te di sala nû ya Kurdî de çi ne? Bi rastî hêviyek min mezin heye ez ez herdem yanî ev ev çend sal e ez vê hêviyê de me ku ku nêzîktirîn dem de salê pêş de yanî em hemî vegerin welatê xwe û vegerin nav şarê xwe û Cejna Newrozê bi xwişk û bira û dayik û bavê xwe re bikin. Bi xelkê xwe re. Û taban bêguman Kurdistan jî her xelkê me ne û her xwişk û birayê me ne. Lê her her devera ku tu lê mezin bî ew divê tu ji bîr nekî û Newroza xweş li wê de ye. Ew e Newroza xweş. Ez hêvîdar im ku sala werê her kesê ku li welatê Ewropa jî û xerîbiya Ew jî hemî vegerin welatê xwe û dilek xweş. Belê pirsyara min dawî gelo berhemên te di pêşerojê de hebin em bêjin ser Newrozê yan li ser pêşmergeyan yan li ser tiştekî netewî em bêjin? Bi rastî stranên min netewî hene. Demek nêzîk de ez ser wa kar dikim wê belav bibin xwedê hez ke bes stranekî min bi vîdeo klîp ez niha amade dikim nêzîktirîn dem de wê were belavkirin. Belê hêviya Gelek spas. Dubare cina te pîroz be. Ber dema şevanê jan bora berdewam in di vê romala taybet de. Wek hûn dibînin coşek mezin amade ne li vê Newrozê. Xelkê piraniya wan di di seqayeke xweş de hatine em bêjin cejna Newrozê li dar dixin. Kurdistanê Pêşmerge me li meydanê. Pêşmerge, pêşmerge dilê min ya şayê şorî. Pêşmerge, pêşmerge hezar caran biborî. Pêşmerge, pêşmerge mezin ya şayê şorî. Pêşmerge, pêşmerge 100,000 caran biborî. To hebî em dê hebî dê hebî dewleta me. Şeva dî Rêxistina Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye li Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê salvegera şehîdên şeva Newrozê û şehîdên Komkujiya Hesekê li ofîsa rêxistinî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye vejand. Ên hêja dembaş. Bi rastî îro bîstê Adarê êvara Newrozê her sal em va vê komcivînê çêdikin ji bo pê bêxin agirê Newrozê. Newroz hûn tev dizanin ku aştî ye, azadî ye, Newroz hevjiyan e. Lê di vê şevê de, di şeva Newrozê de Bi rastî em ji bîr nakin û em tînin bîra xwe ew şehîdên got şehîdên Newrozê ew yê ew şehîdê hatîn şehîdkirin di roja Newrozê de yan şeva Newrozê de. Em ji bîr nakin şehîd Silêman Adê di şeştî û şeşa de, şehîdên Qamîşlo 2008 de û şehîdên Hesekê, komkujiya Hesekê 2015 de. Bi rastî Newroz weke me gotî Newroz aştiye û azadiye, Newroz birayetî ye. Em her sal di vî demî de û di vê şevê de û pêxistina agirê Newrozê em nameya kurdî digihînine, em dixwazin bigihînin hemî miletên cîhanê ku em kurd jî hene, em miletek in, li ser xaka xwe ne, em xwedî dozek in, em xwedî Kurdistan in, mafnê me yên rewa hene divê pêk werin. Bi arîkariya miletê cîhanên teva dostanî û arîkariya wan û kirina tevgera kurdî, tevgera neteweyê ya kurdî. Di vê şevê de bi rastî pêkirina bi pêkirina agirê Newrozê em dixwazin van tişta hemîçka pêk bînin û bigihînin tevê miletên cîhanê û miletê xwe. Carekî dî ez pîrozbahiyê û serxweşiyê li dayikê şehîda dikim, şehîdên Newrozê û hemî şehîdên Kurd û Kurdistanê û pîroziyê li miletê Kurd tev dikim roja Newrozê 21 Adarê û pîroziyê li Serokê Hêja Mesûd Barzanî dikin her sal û hîn tev bi xweşî bin, bijî Kurd, bijî Kurdistan. Bi derê amade bin. Cejna we û sersala we pîroz bê. Gelek spas ji bo amadebûna we jî. Meha Azarê meha nexweşiyê yê bi ser Kurdan de hatiye û hinek kêfxweşî jî tê hebin. Her sal em wexta em xwe hazir dikin bo em kêf û şahiya bikin em dibînin belak tê ser birin. Di 2015 de miletê me derket li Hesekê got ahenga Nîrozê û agirê Nîrozê hilde. Lê mexabin destê qirêj û destê gemar Hatin ew teqîn lê çêkirin zêdî 50 şehîd. Ewana zêde bûn li ser Hesîb Hemedê gel Qamişlo, zêde bûn ser Silêman Adê gel Şamê yekemîn şehîd bû li ber Nîrozê dihat şehîdkirin. Fe miletê me qedereyê ev e. Azar tim bi êş û azar tên. Destpêkê de ez bejna xwe li ber şehîdê Kurd, Kurd û Kurdistanê ditewînim, bi taybetî êvara cejna Newrozê teqîna wênan 54 kes ji destê xwe şehîdan û ez bejna xwe li ber wan jî ditewînim, hezar rehmet li gora wan be û ez cejna Newrozê li hemû cejê miletê Kurd û Kurdistanê pîroz dikim. Îşev şeva 21 Azarê, cejna me Kurd û şiyarê. Bilbil, bilbil bi qîr û hawarê, cejna karkur û cotarê. Keç û xort, keç û xort çûne seyranê, nef çîçeka Kurdistanê. Li Kobanî heye Wanê, li Dîlanê heye Wanê. Gelo, gelo îro Newroz e, rojek xweş e bê toz e. Li wê, li wê dikim pîroz e, gelo îro Newroz e. Rêxistina Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye li kampa Kawrgûskê ya penaberên Rojavayê Kurdistanê li Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê agirê Newrozê vê xist û şeva Newrozê vejand. Her wiha Rêxistina Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye li kampa Basirma ya penaberên Rojavayê Kurdistanê li Hewlêrê bi amadebûna hejmarek ji xelkê kampê şeva Newrozê vejand. Kurdan êdî bi Newrozê dinasî. Her kes zane ku Newroz cejna gelekî dilbest e. Gelê hemû Kurdistan Newroz çîrokekî xwe yê dûr û dirêj heye. Hemû gelên alî li 21 Adarê Newrozê pîroz dikin. Belam di nefsa vê rojê de rûdawek çêbûye, hedesek di tarîxa gelê Kurd de çêbûye ku ême weke Kurd bi wî hedesî pîroz dikin. Ew hedes jî ew bû eve istorake Kurdî yê dibêjin melikekî zalim hebû bi navê Dehak. Gelek zilm û zor li gelê Kurd dikir, hiş ji Kurdan nedikir. Ev melikê diktator û îstibdadî nexweşiyek lê derket. Dextorê wî jî gelek hiş ji Kurdan. Xêrhatna endamê Pîlitbûroya endamê Komîta Navendî Doktor Kawa Ezîzî û şanda digel de berpirsê Rêxistina Bastirma bi xêr û silama ser çavan hatin. Destpêka programê xwe. Ji aliyê xwe ve Rêxistina Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye li kampa Domîz ya penaberên Rojavayê Kurdistanê li parêzgeha Duhokê bi amadebûna hejmarek ji xelkê kampê şeva Newrozê vejand. Newroz Silêman Adî, malbatên şehîdê Newroza Hisiça, malbatên şehîdê Pêşmergê Roj, em bejna xwe ji hemû şehîdê Kurd û Kurdistanê re serwerê we Barzaniyê Nemir û Idrîsê Herdem Sax em ditewênin beriya her tiştî. Amade wê birêz. Newroz nîşana azadiyê ye, nîşana kêfxweşiyê ye, nîşana welatparêziyê ye, nîşana ku zulm û zordarî Kurda ser xwe qebûl nekiriye. Wextê ku Newroz hate derdanîn, zulm û zordarek di vê deverê de hebû, li mentiqa Kurdî hebû, xelkê dixwest xwîna miletê Kurd bixwî. Lê belê ji roja ku Kurd çêbûne û heta wekû îro Kurda zulm û zordarî ser xwe qebûl nekiriye û wê ser xwe qebûl nekin. Kurd mirovê bi namûs û xîret in. Kurd. Ti car û ti carî serê xwe ji xelkê re natewênin. Ji ber wê yekê jî Newroz hate danîn. Wextê Kawayê Hesinker ew karkerê xwediyê çakûç, zulm û. Amade bûye berêz. Em çiqasî bêjin miletê Rokên yê hemî Kurd e li her deverekî heyî, lê em hêviya xwe digihênin her yekî her welatparêzekî, em hêviya xwe digihêne Rebê Banî got Newroza were em Rojavayê Kurdistan di Qamişlo de çêkin wekû niha. Û em di bin wê sîwanê de ne û di bin sîwana Encûmena Kurdî de Dîsa em dibêjin destê me dirêj e, destê biratiyê dirêj e. Dubare ez spasiya we hemû ka dikim. Partiya Encûmenê ê Golvêdî hazir bûne. Dezgehê Emnî û Îdarî yê Muhafaza Dihokê Golvêdî hazir bûn. Yê gol mesûlînê me yê vê dê Domîzê em spasiya hemû ka dikin. Rêveberê Polîsê Domîz. Gelê amadevan qedirgiran di dema berpirsên me agir vêxi ez ê bêjim Newroz pîroz be hûn pê min bêjin baş e bes bi dengekî yek dengî hemû bi hev re. Newroz pîroz be! Newroz pîroz be! Ez vê rojê Newrozê taybet li cenabê Serok Mesûd Barzanî pîroz dikim û li hemî Kurd û Kurdistanê pîrozbayî dikim. Ero rojê agirê ye em li kampê domîsin ev tişta em pê rabîn. Hêviya me ew e em vegerin ser erdê xwe înşallah rojekî li Rojavayê Kurdistanê em kar û barê xwe Newrozê înşallah li derê çêbî û pîrozbahîkî gelekî taybet ji xelkên Efrîn re hewê li ser erdê manî hewê digo min destê fesaîlê di museleh de manî. Em pîrozbayekî xweş wan dikin ji ber ku Newroz nîne li cem ew nikarin pê re bin. Em pîrozbayekî ji Kurdistanê heta Rojava, ji Qamişlo, Dêrikê, Hesekê ji hemû re pîrozbahî dikin û bijî Kurd, bijî Kurdistan, serkeftin ji bo miletê Kurd taybet. Spas. Weke îro her sal milet û xelkê Kurd îhtîfalê bi rojê cejna Newrozê dikin, cejna azadiyê lê ê Kurda. Li welatê Nêmsayê jî Revenda Kurdistanê agirê şeva borî vêxist. Di merasîma vêxistina agira Newrozê de stran û dîlanên folklorî hatin pêşkêş kirin. bigire. Na. Belê temaşevanên hêja bi vî awayî em gihîştin dawiya bultena xwe, careke din cejna we pîroz be, her şad û bextewar bin.